radestkirina Kurdistana Sûrî bo rejîmê û ew wek bêjin destpêşxariya Rûsî Kurdistana Sûrî piştî va gefên Tirkî radestê rejîmê hat kirin yê me em rastî dilgiranî ji vê radestkirinê ji ber me berê nemûne heye yanî li nefsê vê rêveberiyê li Bakurê Sûriyê li Derعayê jî hebî bin fişara İsraîlî û destpêşxerîkê Rûsî helwesta xwe û dîtinên xwe ew ê rêveberî jî teslîmî rejîmê kirin û piştî wê ew navên rejîmê ji wan xwestî bî ew kesên li Derعayê hêdî ew kes jî hatin girtin û radestê rejîmê kirin û helandiniyê me em guman rexme heye yanî me tirsî heye nexwasim gava hevpeyman ev